Û di bin dirûşmeya vegera ji jiyanê re, Navenda Lênêrîna Civakî ya Desteya Karûbarên Civakî û Kedkaran ya Kantona Riqa pêşengehek ji bo vegeriyayên ji Kampa Holê li dar xist. Di pêşengehê de 17 vegeriyayên ji Kampa Holê beşdar bûn û tê de karên xwe yên destan pêşkêş kirin. Armanca pêşengehê tevlêkirina vegeriyayên ji kampê ji bo nava civakê ye. Beriya niha jî gelek pêşengeh ji bo heman kesan hatibûn vekirin. Îro roja dawî ye ji pêşengeha karên destan ya ji bo vegeriyayên ji Kampa Holê ye. Di pêşengehê de perwerdeyên cûr be cûr di nav de çêkirina penêr, şîr, dermanên paqijiyê, şêranî û kulîçe hatin pêşkêşkirin. Di pêşengehê de 17 vegeriyayên Kampa Holê beşdar bûn. في النهاية تم اختتام العمل بهذا المعرض.